Em biçin Bakurê Kurdistanê taybet jî bajarê Dîlokê. Enta bu yek jiwan bajaran tê te naskirin ku fisteqên wê gelek xweş in, beqlavên wê gelek xweş in. Di heman demê de bajarekê bazirganî ye. Gelek bazirganên Başûrê Kurdistanê jî li gel evî bajarî, bazirganên evî bajarî ewan rekeftinên wan hene. Karê bazirganiyê berdewame li wê derê. Lê ez dixwazim ev care balabikşîme ser babetekê din li Dîlokê. Yekane muzexaneya hemaman li Bakurê Kurdistanê li Dîlokê ye. Di sala 16-yan de hatiye avakirin li bin erdê ye. Lê sala 2015 bi şaredariya Dîlokê ewan e biryar da ku ev bibe muzexane. Hin parçeyên yên şûnwarî, yên kevin, yên dîrokî hatine nimayişkirin, sabûnin, qepqepin demal berxwe dikin, tirarin, hin tiştên din jî yên hatine nimayişkirin ji bo xelkê ji bo ku bizanin beryan ha çawa bû. Ew hevkarê me serkanîce, ew serdana ew ê muzexaneyê kiriye li Dîloka Bakurê Kurdistanê. Ew ê dê ji aliyê dîrokî ve di heman demê de aliyê wê hunerî dê ji me re bihez bike hin zanyariyên serkanî ser vê mijarê hene, ez ê biçim cemil. Bele em nihal taqa herî Dîlokî ya bajarê Dîlokê nin piş mekela Dîlokê dibînin ev taqa pêştir wekî taqa cûyan jî dihat destnîşankirin zêdetir xelkê niştecîn vê taqî cihû bû niha em ê we bimin muzexaneya hemama muzexaneya hemama hemamê pir nehatî bîsin li rastî li Bakur û li Tirkiye tenê sê ciwan e hêyî li Bakurê Kurdistanê yekane muzexaneya hemamê ev sed sala 16-yan de di sala 1567-1577-an de hatiye çêkirin avahiya wê di bin axê de hatiye çêkirin di sala 2015-an de ji aliyê şaredariya Dîlokê ve çarxsazî tê de pêk hatiye wekî muzexane hatiye vekirin niha em derbasî bin dibin derbasî destpêka vê hemamê dibin ev destpêka hola destpêkê wekî hola sar jî tê bin navkirin pêştir xelkê ku dihatin serdana hemamê dikirin diketin hemamê destpêkê li vê dera cilûbergê xwe dişêlandin û derbasî vê raciyê xwe dişêlandin û amadekariyên xwe dikirin. Li vê dera kelû pelên ku tarîxa wan vedigere 400 salî hatiye pîşandan li vê dera ew tasikên ku di wê serdemê de dihatin bikaranî ku zêdetir ji sifrê hatine çêkirin û dibînin. Li vê dera ev tasika ku niha hevkarê me nîşan didin di hundirî de mesî hebû kesên ku dihatin vê dera zarokê xwe jî bi xwe re danîn û zaroka dema ku dina av dixistin wê tasikê û pê dilihîstin di wê navberê de jî mezinan jî wextekî xweş derbas dikirin. Niha unvan sabûnê ku dibînin vedigere tarîxa wan vedigere 400 sal berî niha hûn niha moran li ser dibînin morê ku nivîsên Osmanî bi ser hatiye nivîsin û dibîne dîsa ew şeyên hatine ew şeyana jî dîsa dîrokîne ev şeyana bi hestî yan jî bi sifir dîsa hatine çêkirin dîsa ev xavliyê ku niha hevkarê me nîşanê we bidin ev xavliyê ku ev peştemalê spî koşey wan bi zêr bi têlên zêr hatine çêkirin wana hemû bi têlên zêr hatine çêkirin ev jî tarîxa wan vedigere 400 sal berî niha şixo ev cîha dîsa ev peştemala sor jî zêdetir cina li ber dikirine şixo ev cîha wekî cihê mîrê mîran jî wekî ev beşikî kuliyê bûye rasta wekî mîrê mîran yan jî bêdestan jî dihatin bi nav kirin li vê dera dîsa kesên ku ji hemamê derdiketin nêrgila xwe dikşandin bi awayekî temsîlî peykerê wan jî mûmê hatiye çêkirin bi rastî jî gelekî rasteqîne dixuyin dîsa li wê derê qapqap hene li her derê hemamê li ber çavan diketin ji ber ku kesên diketin hemamê qapqap dikirin nigê xwe ev qapqabana gelek şêweyî vir da hatî nîşandan em li vir jî dîsa hinekî fîncanên qehwê û dîsa cezbe em li wê derê dibînin diyarê yê Silêmaniyê ye karê dest yê Silêmaniya Başûrê ku ev jî niha li vê muzexaneyê de tên pîşandin dîsa gelek corên mora em dibînin li vê dera morên ku bi wekî sabûn hatine çêkirin yan jî bi textika hatine çêkirin em dibînin ev jî morin li vê dere hatiye pîşandin em ji hola yekem ya sar ya ku xwe dişêlin em derbasî hola
şire germ dibin. Yani henekidin germtir em dibin ve derece gelek keluper hatini nişandan ve derece dise kapkak berçelemet kevi ligoru nekşandın avi be ziv hatiye nekşandın yani av ziv kriye ev diyar dibi ku kesin ku zevijandi kesin ku yancı buk dikirin pe de hemen avi de kriye ku ne nekşandı daha tüye vatiye ku kesin ku o kripe eğer ne nekşandı be kap kap kavi yancı nalın avi daha tüye vatiye ku o azab ne zevijandı disem tasık adibine gelek tasın kevnar yen ku jı sıfır jı metal hatını çekirin ve dara liber çavdi kevin disas sabunin ku hen yen yen bere yen yen nu ve dara hatını pişandan ve ve müzekhane derdura bensit şesit kelupelin diroki hen evji guleytine yani havza guleytin jibo cihuyan cihye ki taybettirli ve hamamış berku ev tağa ve ki tağa cihyancı peştir dağıt bin arif kırın kesin kulle ve guleytini dağıtını hamamı kesin Bavariya cihu Bavariya Yahudi Müsevi ve dara se jaradı ketin avi u der ketin bvi avay khawenu paktı bu ne le gori Bavariya xo evji yekçi bermahiye Pekvejiyani öyle dilo ki Bermahiyen dilo ki Pekvejiyani'ye disal ve dara Bavaya ki temsili peyker hatını çekirin evder Bavaya ki temsili ya rastciye kul teda daha tın kesekirin daha pakışkırın ne evder bu ve ki peştir ne teni hemam ciye pakışıyor bu da hemam demeye de ciye demi ki kuş der baskırın ne bu kuarın ne bu kuara danin kuarın danin leve dara du kuarın bir saatten leve dara dema ev der ciye ki sosyal bu ne ciye ki civaki bu yine iş bu da hemam demeye de ve kim ko ne teni ciye ki pakışıyor beguman pakışıyor de seri da de pakışıyor de seri da daha tın kesin ku haftada şeş rojanda kabetin peştir ve roje roja Behvedan aku dağıtın hemu west aku ya haftane liver liver tevye kırıcı davetin bvi avay jehem derdi kolin ko jehem ji kırıcı aku pakış dibun broj broj peştir la hamaman mer jin dağıtın hamam ji bo jinan ve kribu bşevci mer dağıtın vederi bvi avay vaxtı vaxtı سر راس کربونه پیشتر دی لکوه که باجار باجار به همام خوشی به ناو دنگ بو باجار دی لکوه لینها تنه حیشوان همام دی لکوه مانه جبر جیانا مودن جبر سرشوکو جاکوزی اوانه اف چاندا دیرن تا هسته که به نبونه را رو بریه شخو او مزخانه اجیج بایه که حتی وکرین که داکو او ببینن نفشه نوجی ببینن که پیشتر چه هاچید بود لوی دراجی باوه که سمیلتانه دشتک چه کری لیب نیرن نها تفگریمه لور دوباره دو اگر وای که که از سری خوبشم او جوی داره همان تشتی لپش من خویاد کن جبو کسین که سردان آورد کن او جی تام که دینه او جی ام بیجن او تشتا که پیشتر او چاند که نمایه بسایا ویه که باوای که باوای که ام بیجن فرازی جیبه لوی داره ویه که دیجین او او هماما جسی بشان پکتی جی سه بشان پکته جه سه هولین سرکه پکته لوه جیه کو نها ام لینه هشت ایوان هنه لوه داره هشت ایوان هنه پیشتر هر مالباتی که دهات پرده لوه داره دکشاندن هر کسی ده ایوان خدا یعن که بخواسته ده ایوان خدا دکاری به وقت خود درباس بکرانه هر وحا دیسا لوه داره لسر و سوکیه کسین که دخواستن لوه سر و سوکیه جه خود دریج دکرنه او تلاق او جکریجایی دشش با اوایی که دهم جبلالیه که دنچی فرقان او ایشمان دفرقاندن با اوایی که جوان به هنری خو با اوایی که جوان دفرقاندن وای که من گفت اف میزخانه دسالا
2015'dan dağıtı bekirin. Bepere herkes karın serdana ver bakın. Biraz diyecek ki gelek bal keşirli bakur yekane müzekhane. Le roşilata navilini cihanec müzekhane. Hemaman gelek kim teyin zanin. Şöyle Türkiye'ci tene tenelli du bajarindin heyec. Bili dil o ki du bajarindin müzekhane. Hemama he bisayavan müzekhane. Nüşenü jiçanda beri jiçanda kevner. آگاه تردم بله. گلکس فاز به افکارم سرکان اینجا جدیلو که افزانیاری لسر اوه موزخانه حمامم که یک کانال با کوریا کردستانش مرا پشکش کرم.